Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Pisyar, Aya dirist e di van deh rojên dehkên haciya de rojiyên ferz bigirîn? Ferz jî li ser me bi rabîtin û ecrê xêra van deh roja jî bi dest xwe ve bînîn. Bêguman belê. Çikî heger em berê xwe bideyne wan fermûdên Pêxember sallallahu aleyhi we sellem tê de bû me behsê fedlê van deh roja diketin, nagirê de tenê bi girtina rojiyê ve her emeleke salih. Ma min eyyamin el-amelu s-salihu fiha ehabbu ila Allah min hadihi el-eyyam. Kîj eyyam? Hadihi el-eyyam el-eşr. Ev deh rojê tenê. Emelê salih tê de bikey heçî emeleke salih bîtin. Pisyar, Aya kesekî rojiyên ferzên Remezanê li ser emelê salih e? Ê bêguman emeleke salih e. Ewî emelê salih bînît ha di van deh roja de bigirîtin. Xêra van deh roja dê gehîtê? Bêguman dê gehîtê. Baş e dê vê rojê bi niyeta çi girîtin? Evê roja dê bi niyeta rabûna ferza Remezanê girîtin. Dê bi niyeta roja Remezanê, ferza Remezanê girîtin. Belê pat gel vê ferza henê jîk karekê baş e di van deh roja de yê diketin, emelekê salih e. Îden layekî ve ferza Remezanê li ser rabû û ji layekê dî ve emelê salih yê di van deh roja de diketin. Çi Rebbil Alemînî dixwazîn ecr û Fadlê van rojê tenê rizqê me hemiya biketin. Amîn amîn welhemdulillahî Rebbil Alemîn.